Salên 1905 ji bilî çend bijartiyan li welatê me her kes xizane. Hin jî ji hinên din xizantir in. Li dibistana Leylî li me miqatene bêguman. Qûtê me heye. Li ser serê me banê me heye. Lê xwarin wer xerab û kêm e ku em her wextê birçîne. Zivistanê me sar e. Li dibistanê em mantoyên xwe ji xwe nakin û serê her çarekê carekê em radibin û temrînên jîmnastîkê dikin da ku qene em germ bibin. Nivîskeyên me jî wer wiha sar e. Em tevê goreyan radizin û dema ku em diçin salonên etûdê em ji neçarî betaniyên xwe jî bi xwe re dibin. Wê wextê ez kevne mantoyê yano yê ku jê re piçûk bûye li xwe dikim. Mantoyekî reş, bê bişkok û hêla çepê çiriyayî ye. Paşê wê hevalek ji min re bêje: ez şer jî heyranê te û mantoyê te yê reş bûm. Wiha her wextê ber te vekirî, heya bi zivistanê jî. Hinga diçim dibistanê, çenteyê hevalekê xwe hildigirim. Ji ber ku yê min bi xwe tune û ez defter û kitêbên xwe diximê wê bi xwe. Çente giran e û ji sermê tiliyê min ji min dikevin. Wiha jî min ne qelema qurşûnî, ne ya hubrî û ne jî tu alavên jîmnastîkê hene. Ez van tevan deyn dikim. Her wiha hinga ji bo tamîrkirinê solên xwe dibim cem soldûrû jî. Ez neçarim ku solan deyn bikim. Ger hatû hewce kir ku wan li xwedî vegerînim jî. Hingê ji we cê soldûrû sê rojên neşikestî di nava nivînan de dimînim. Nikarim ji rêvebera dibistanê re bêjim: ji bo herin dibistanê solên min ên yêdek tune. Jê re dibêjim: ez nexweşim û ji ber ez xwendekarekê baş im, baweriya xwe bi min tîne. Destê xwe di ser eniya min û dibêje: taya te heye ku bi kêmanî 38 derece ye. Xwe baş binixumîne. Xwe baş dinixumînim, lê ez ê bi çawayî pereyê soldûrû bidimê. Ne pêkane ku jê dê û bavê xwe bixwazim. Bavod girtîgehê de ye û bi salana me tu hes jê nekiriye. Dayê li ku kar bibîne dixebite. Bi tila re di çaviyekî de dijî. Cîran yek caran dihêlin ku ew pêşkehê bikarbîne. Dayê ji bo çendekî li bajarê ku ez lê dixwînim jî dixebite. Carekê wexta ku ji dibistanê vedigerim, diçim serdana wê. Li odekê jîrzemînê ya piçûk ku tê de kêm zêde 10 jin li dora maseyekê mezin rûniştine û di bir ronahiya ampûlekî de jehra mişkan dikin pakêt. Dayê dipirse: her tişt baş e? Dibêjim: erê baş e, tu xeman nexwe. Wê nepirsî bê ka pêdiviya min bi tiştekî heye yan na. Hema ez dîsa jî dibêjimê: tu pêdiviya min tune, lê tila çawa ye? Dayê dibêje: baş e, îsal payîzê ew ê ji here re dibistana Leylî. Tu tiştî em ji hev re bêjin nema. Min dixwest jê re bêjim ku min solên xwe dan tamîrkirin. Ku soldûrû wade da min û divê ez di zûtirîn katê de heqdestê wî bidimê. Lê ku çav li cilên wê yên kevin ên seredê û lepikên wê yên jertêgeriyayê dikevim, nikarim tu tiştî jê re bêjim. Wê maçî dikim, diçim û nema vedigerim. Ji bo ku hinek pere qeziş bikim, li dibistanê di teneffüsên 20 deqeyan de pêşandanekî li dar dixim. Tevî du sê hevalên xwe yên ku zû fêr dibin skêçan didivîsînim û yek caran jî em hema ji xwe re emprovîze dikin. Pisporiya min esil bizarkirina mamosteyan e. Serê sibehê em çend pêşandanan çêdikin û
roja din çendên din. Buhayê ketina pêşandanê buhayê kirowasanekî ye ku dergevan li tenefisan difroşe. Pêşandan baş diçe. Em serkeftinek baş bi dest dixin. Temaşevan ta bi koridorê li hev diqumişin. Heta hin mamoste jî tên temaşeya me. Yek cara neçar dibînim ku ji nişkê ve bi zerkirina xwe jî biguherînim. Tevê hevalin din û tevê skêçên cihêreng ez vê ezmûnê li dibistana Leylî çendbare dikim. Em êvaran ji wargehekî diçin yeka din. Me vedixwînin. Li ber me digerin ku em bên û bi xurekên kudê û bavên keçikan ji gundan jê re şandine. Ji bo me şahîd tên amadekirin. Em lîstikvan çi pere û çi jî xwarin be tu ferxê nexînî û wan qebûl dikin. Li wê xelata me ya herî rewneq her û her di şadiya kenandinê be. Nivîs Agota Krîstof. Wergera ji Fransî Yeqîn he.